Cemîl Bayik li sala 2001 de 15 pêşmergeyên rêxistina Agirê Sor radestî îtlaata Îranê kirin. A rona eşkere ye ku li hizra PKK de dagirkerî û talankirin heye. PKK dixwaze li her cihekê be, lê belê hewl dide ku rêxistinên Kurdî li wê derê nehêle. Paşan dest danî di ser wê derê, ew yek bi zelalî li Şingalê xuya bû. Wexta hewla derkirina PDK'ê day, lê bi tu awayekê ew hewl li dijî dewleta dagirkera Iraqê neda. Li Rojavayê Kurdistanê hemû partî û rêxistinên nêzî PDK'ê û hêza wê ya leşkerî bi navê Pêşmergeyên Roj bê molet hiştine. Lê belê bi dehan rêxistinên çep ên Tirkiyê anîne Rojava û kampên leşkerî ji bo wan ava kirine. Li Bakurê Kurdistanê rê nedaye yek rêxistin yan jî tevgerekê yan jî partiyekî kurdî mezin bibe û çalakiyên xwe li gor siyaseta xwe bidomîne. Lê belê li bajarê Dêrsimê bizavekê çep a Tirkiye bi destûra PKK'ê xwe cih bûye. Li Rojhilatê Kurdistanê li sala 2015 de li navçeya Kêleşînê a di navbera Kurdistana Başûr û Rojhilat de molet neda PDK Îranê li xwe cih bibe. Du pêşmergeyên wan şehîd kirin. Piştre li şûna ku daxwaza lêborînê ji gelê Kurd û malbatên pêşmergeyên şehîd ketî bikin, ev bûyer wekî pîlanekê dewletên dagirker da zanîn. Her wiha çendîn propagandayên dûr ji rastiyê di ragihandinên xwe de belav kirin. Romala vê bûyera dilbiêş ragihandinên xwe de wek dijî Kurdan da zanîn. Helbet gelek rohn û eşkere ye ku amanc ji vê karê wan perdeboşkirina vê îxanetê bûye ku wan li gelê Kurd kirî. Li meha Gulana sala 2001 de li navçeya Xinêre 15 endamên rêxistina Agirê Sor ku serokê wê Mihemed Pênciwînî jî di nav wan de bû, bi pêkhatineke nehênî radestê îtlaata Îranê kirin. Rêxistina Agirê Sor li dijî Îranê tekoşîn dikir. Li vê demê Cemîl Bayik li kampa Xinêra a PKK'ê dima. Cemîl Bayik talîmat da ku ew pêşmergeyê bên desteserkirin. Dema çekdarên PKK'ê çoy kampa pêşmergeyên Agirê Sor, pêşmergeyan bi hev re digotin, Ew mêvanên me ne, hatî. Lê belê çekdarên PKK'ê sîlah kişand û her hemû hejmara wan dibû 15 kes, du jin û 13 zalam desteser kirin. Di heman rojê de du helîkopterên rejîma Îranê ku karbidestên dezgeha îstixbaratê Îranê Îtlaat tê de bûn, hatin kampa PKK'ê a Xinêre. Piştre her 15 pêşmergeyên hatî desteserkirin, çav û dest û piyên wan hatin girêdan û ji aliyê PKK'ê ve radestî nêzîktirîn xala pasewanên sînorî ên Îranê hatin kirin. Mihemed Pênciwînî yek ji wan kesan bû ku piştî hatî desteserkirin hat veguhastin ji bo Îranê û li wê derê hat sêdaredan, lê tu zanyariyekî hûr li ser wa pêşmergeyê dîn ku bi destê PKK'ê hatin desteserkirin tune ye. Her wiha li naverasta Adara sala 1989 de di gel hikûmeta Iraqê de lihevhatinek encam da û li ser sînorê Bakur û Başûrê Kurdistanê pêşmergeyên bi navên Ehmed Qadir û Saadullah Avdel, Nizar Mihemed, Mihemed Hemdî û her wiha Nezmî Wermêlî û Xalid Wermêlî ku li wexta wan serê xwe dişuştin çekdarên PKK zêrevaniya wan dikir. Piştî vê demê ew winda bûne. Hîna niha jî ne xuya ye kanê PKK ew şehîd kirine yan jî radestî hikûmeta Iraqê kirine. Li vir diyar dibe ku her tim PKK hesasiyetekê dewletên dagirker ên Kurdistanê pêşçav girtiye. Lê belê tu demekê hesasiyeta bizavên rizgarîxwazê Kurdistanê pêşçav negirtiye. Li cem PKK tenê partî û rêxistinên Kurdî dijminên Kurdistanê ne. Bi ava me behs kirî xuya dibe ku li cem PKK de peyva dijminên Kurdistanê Tirkiye, Îran, Iraq, Sûriye tu ramanekê xwe nîne. Belku dijminên Kurdistanê bi tenê PDK û rêxistinên Kurdî ne. Ji ber ku PKK li Îranê li dijî partiyên Kurdî yên Îranê dixebite. PKK Tirkiye heye û welatparêzên rasteqînê li Bakurê Kurdistanê dide kuştin. PKK'yeke Rûsî û PKK'yeke Iraqî jî heye. PKK xizmeta dagirkeran dike û ji aliyê wan ve tê bikaranîn. Her tim PKK PDK'ê sûcdar dike ku xelkê naparêze û bi tenê ew PKK ye ku xelkê diparêze. A rast ev polîtîkaya PKK bi kar tîne dibege eger ku dewletên dijmin êrîşî Kurdan bikin û tu demekê hizir di çawaniya parastina xelkê Kurdistanê de nekiriye. Bo mînak di navbera sala 1977 de heta sala 1978 de bajarê Kurdistanê yê Şemiya mezintir kir senterekî nearamiyê li Tirkiyê. Ev yek bû sedem ku bibe rêxweşkerek ji bo kodetaya 12 Îlonê sala 1980. Li vî demî de Tirkiye bi xwe di çendîn arêşan de bû û li derfetekê digeriya ku deverên Kurdan ji her bizav û çalakiyê Kurdî paqij bike û PKK ev derfete li ser sêniyekê zêrîn bi Tirkan re bexş kir. Ên ku dikarin li hember Tirkiyên ber xwe bidin û bi kodetayê hatin lawazkirin ku ev yek ji armancên sereke ên PKK'ê bû. Ji ber vê yekê bi hezaran xwendekarên Kurd li zanîngehan hatin derkirin û bi sedan welatparêz hatin kuştin, bi hezaran kes hatin desteserkirin ji aliyê dewleta dagirkera Tirkiyê ve. Li vê demê de Öcalan bê haydarkirina kadirên xwe û heta bê haydarkirina hevjîna xwe derbazî Sûriyê dibe, bi awayekî wiha ku tu alozî û pirsgirêkekî cidî li bakurê welat tune ye. Çima her dera pkk lê Kurdên wê di nav Tirkan de asîmle bûn? Pêş salên heştiyan de navçeyên ku pkk tê de herî bihêz ew bûn, Dîlok, Ruha, Adiyaman, Elezîz, Mereş û Meletî. Lê belê ger niha li wan deveran binêrin wê bibînin ku radeyekî herî mezin kurdayetî li wan deveran hatiye jibîrkirin. Kurdên wan navçeyan di nava Tirkan de asîmle bûne. Li vir pirsgirêkeke mezin diyar dibe. Ev pirs jî ev e, gelo çima pkk li wan navçeyên bihêz bû lê belê xelkê wan navçeyan piraniya wan ku Kurd in di nav Tirkan de asîmle bûne? Pkk di tu demekê de wekî tevgereke Kurdî a rizgarîxwaza Kurdistanê tevnegeriyaye, belku herî zêde wekî tevgereke çep a Tirkiyê tevgeriyaye. Girifta herî bihêz li ser vê axaftinê dibe ku ev asîmlebûna Kurdan di nava Tirkiyê de ev cihên ku pkk di wan navçeyan de bihêz bû. Pkk baweriyeke wiha ji bo gelê Kurd ava dike ku nasyonalîstbûn ziyaneke herî mezin e û bi vê yekê gelê Kurd ji kurdayetê dûr dixe. Pkk îro li her çar parçeyên Kurdistanê zimanê tirkî wekî zimanekî xweş û pir biha û bi gelê Kurdistan daye nasandin û hewl dide Kurdan bêxe hemêza tirkan de. Bo mînak, piraniyan wan Kurdên ku pêş sih salan çûye Ewropayê niha bi zimanê tirkî dipeyivin û Kurdî jî ji bîr kirine. Li Bakurê Kurdistanê jî paş salên notan rêjeya herî zor a asîmlebûna Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê çêbû. Bi taybetî di wan navçeyên pkk tê de bihêz. Pkk li şûna li wa siyaseta xwe a xelet vegere tê û PDK'ê sûcdar dike. Bi wê yekê ku têkiliya wê digel Tirkiyê bûye egera sereke a vê asîmlebûna Kurdan li hundirê Tirkiyê de. Bi kurtî em dikarin bibêjin ku Bakurê Kurdistanê rûpeleke spî bû û dîroka herî paqij hebû. Lê belê pkk bi jinavbirina rêxistin û partî û tevgerê kurdî ên welatparêz dîroka xwe a qirêj li ser vê rûpela spî nivîsand.